دەمباش گوهدارên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş. Ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş guhdarên hêja ez Roza Metîna. Bi bernameyekê nû ez li pêşberî we me di vê bernameyê de jî ez ê balê bikişim ser motivên çîrokên Kurdan û çend pêşgotinan. Wekî çavkanî jî ya motivên çîrokên Kurdan Roger Acun nivîsandî li di Rojnameya Gazeta Duvar de hate weşandin. Dîsa wekî em bêjin ew jê derka pêşgotinan jî ji ropela Facebookya Birehim Alıcı min wergirt û ez dixwazim bi we re parve bikim. Di destpêkê dixwazim hinek pêşgotinan bi we re parve bikim, piştre jî balê bikişirim ser motivên çîrokên Kurdan. Pêşgotin dibêje, gotinên pêşiyan dibêje mirîşka me hêkekê dike heft gundan bi xwe dihesîne. Ne mirîşk doşaniye, ne dara xoxê sotenîye, ne jî xezûr bi zavan xeniye. Sê tişt hene bi êş, mirtib û mirîşk û mêş. Sê tişt hene bi çêj, rez û pez û hurmet. Li dinyayê sê tişt hene bi serêş, mêş, mirîşk û kermêş, tu çi qas dibêjî kiş ew xwe didin pêş. Çar tişt hene ser eşk, mirîşk û mişk, marût û pişk. Mirîşk qelew dibe, hûn lê teng dibe. Belê, guhdarên hêja ev jî çend gotinên pêşiya bû min bi we re parve kir. Niha jî ez ê balê bikişim ser motivên çîrokên Kurdan. Motivên çîrokên Kurdan de motiva keftar di çîrokên bi berf û bager de zeftê bikar anîn. Keftar sembola tirs û xofê ye. Di wextên berê de çîrokên keftar ji teref mezinan ve ji zarokan re dihatin gotin. Dîsa çîrok cureyeke edebiyata gelêriyê ku ji senteza pexşan û helbestê pêk tê. Orîjîna çîrokan şîfahiyê lê çîrok bi neqilkirina navnîşan ji wextekî derbasî wexteke din dibe. Piştre hin kes van keleporên çanda gelêrî derbasî nivîsê dikin. Serpêhatiyên ku di çîrokan de tê qalkirin dibe ku çavkaniya xwe ji rastiyekê bigire jî û dibe ku rasterast xeyalî be jî. Her bi çi rengî diwelî de bila biwelî de her çîrok ji kaniya fantaziya ava xwe vedixwe. Çîrok ji bo her neteweyekî xwedî qîmetin ji ber vê xusûsiyeta wan her çi qas di nav netewekê de derketibin holê jî ew wekî cureyekî wêjeyî navneteweyî tê qebûl kirin. Xezîneya çanda gelan bi rêya çîrokan li cîhanê belav dibe. Dîsa çîrokên hezar û şevekê otantîzma rojhilat bi awayekî efsûnî li ber me radixin. Wek pêlîstokên zarokan matrûşka. Ji hundirê çîrokekê yek adin derdikeve holê. Li devera Hîndistanê çîrokên feylesof Beydaba bi navê Pança Tantra an jî Gelîle Dimne gencîneyeke din a cîhanê ye. Dîsa fablên Aîsop Hosê Yûnanî û La Fontaineê yên Fransî nimûneyên gelek hêjan e. Biraderên Alman Grimm duwarê tomarkirina çîrokan de xwedî şöhreteke cîhan şumûlin. Pênaseyên motifê. Motif di wêjeyê de wek şîfreyên kod yanî kodên çandî civakî û psikolojîk tên pênasekirin. Bi alîkariya rast xwendina van kodan mirov dikare derheqê jiyana netewan de bigihêje gelek tiştên balkêş. Dîsa zana farqînê di ferhenga xwe de motivê wiha terîf dike, nîgar, nexş û nimûş.
فرهنگا ترک دیل کرمود در حق موتیفه ده وها دبیجه دبر همکی ده ریگزا کوجبو جوانکاری گلک جاران دوباره دبه موتیفین چیروکین کردان چیروک و موتیفین چیروکان به چاند دیروک و باوریا گلاره تکل داره جیانا کردان جیانه که دناوا سروشته ده و پرانی با آجالوانی و چاندنیه در باسته به. جبر و سدمه ده چیروکین کردان ده موتیفین آجالان گله که زیده در دکوین پیش بریمه. جبیلی موتیفین آجالان موتیفین جواکی جباله دکشینن. ده چیروکین کردان ده با آوائه که گشتی او موتیف زیده هاتنه بکارانین. موتیفین آجالان آجال ده جیانا مرووان ده خودیجی هکی گرینگن. جه سردمین دیرین ده و حتی سردمین مدرن تکلیا مروو و آجالان هر تن بردوامه. مرووان لگور هن تایبتمندین آجالان هن آجال گرنه نشانه هن کسایتا هن مرووان. دما بحثوان آجالان دبه گیم زیده ده هشه مروو ده نشانه اک ده شایع ساندن. ده نریتا آلگوریا ادبیاتا گلیریا کردی ده شه آجالان و جهه کی فره هاتیه و قطاندن. چیروکین کردی ده موتیفین آجالان ین هری زیده هاتنه بکارانین جه اون. یک جه گر ev ajala di çîrokê Kurdan de remza bêwijdanî, bêbextî û tirs û xofê ye. Berê wextam zarok bû jî me tamsarî dikirin, dayîk û bavê me ji bo me bitirsîn digot birevin gurê manco hat. Di sedan çîroka derdikeve pêşberî me. Carinan bi rovî re dibe destbirak, Çarnan li pey bizineke belengaz çiya bi çiya digere. Çarinan di şikefta xwe de ji birçîbûna sikencê dikişîne, îşkencê dikişîne. Bi navê gur û bizin, gur û beran, gur û rovî, gur û şivan her wekî din gelek çîrok wekî fabil hatine gotin. Yani wextam lê dinêrin bi rastî ji hinek çavkaniyan tê gotin ku em bêjin bi rastî yek ji gelê herî زیده ام بیجن او ام دبیجن فابل یعنی آخافتنا آجالان چیروکی خود بجه کرنه کرد یعنی بلکی یکم بجمره هنکی دنیجن بیجن لیکولونه کمزن بکش برکو کرد لسر اردنگاری یکم بیجن گلکی دولمند جیان خود دوام کرنه روی بفن و فوتان بدک و دولابان دردکه و پیش سمبولو کسین فنک و خابینوکه. دیگلک چیروکان ده بلاخوه دلوسین مریشکان ده. لورا او میره مریشکانه. هزار دک و دولابات دینه سری کر، گر، گوچک و حتا شیران. جارنان ده دحفکا ده دریا خواه وندا بکجی جبو بیتریبونا روویا هول ده هوالین خواه ین روی اقنا بکه کو تیری. بارکی بلا سبه لسر پشتاوانه. یان تزاروکاتی همه گلک اوین روی هبو یعنی چروکین روی. حتی تی روی تی نظام ماسته پیرید خو، شیره پیرید خو و تشتکی به دریاوی داددو دریاوی جیدکی. بزن دردی بزنی دبارا دنیایه. هول ده بچیره. گوهانی خو بشیر تجربه و کارکین خو بشیر خوی پاکش و حلال بمیجینه. ام موتیف سمبولا مروین جریزه آوام جارو بلنگازه. چیروکا شنگی و پنگی میناکا هر ببر بچاوه. دقدر آوه ده ها لهمبر گر و چقل هرچو روی و کفتارا گاه سرکفتنه هیه گاه جی تکچون. تعجین
ne bi qasî gur û rovî be jî di çîrokên Kurdan de motiva tajî jî fonksiyonel e. Tajî di civakê de remza bêkesayetî û bêheysiyetê ye. Rastarast ne ji bo we, ne ji bo xwe, ne ji bo xwediyên xwe dijminatiyê bi hemcinsên xwe re dike. Nîşaneya jiyaneke bêqîmet û bêrûmet e. Em ji wexta bi rastî jî ji hinka dibehecem bêhla ji xwe lêvinê reva tajiya dîsa hat. Mişk tevlî ku di ola Îslamê de mişk ajalekî heram tê qebûlkirin jî zehf balkêşek û di gelek çîrokên Kurdan de mişk carinan bi ajaltî û carinan jî bi hunera teşhîs û întaqê wekî mirovekî derdikeve pêşberî me. Li gor xwe xwedî kesayetiyekê ye. Çîroka kêsxatûnê ji bo van şîroveyan piştrastiyeke baş e. Mar Mar motifeke karîger e. Sembola bêbextî û îxanetê ye. Ji çîroka adem û hewa bigire heta çîroka navdar, şahmaran bi van xusûsiyetan hatiye bikaranîn. Di navbera mar û mirovan de şerekî bêdawî heye. Mirov mar wek gopalê şeytên dibînin. Mar jî mirov mîna xayîna qebûl dikin. Remza kirasê mar ji bo tiştên bi destxistina wan dijwar tê bikaranîn. Mesela cem tê gotin bê haho wek marê dûr e. Şêr di çîrokên Kurdan de şêr remza hêz, quwet û desthilatdariyê ye. Padîşahê ajala ye. Piranî bi gur û rovî re derdikeve pêşberî me. Lê tiştekî balkêş e ku di çîrokên Kurdan de şêr bi giranî ixtiyarin, nexweşin, birîndarin. Hêz û taqeta wan ji bo nêçîrê nemaye. Ji ber van sedeman şêrên çîrokên Kurdî gelek caran dibe qeşmer di destê roviyên fenek de. Mesela li cemê ji wexta hineka bêjin hinekî ciwan ya ji zarok henekê xwe bi ixtiyara bikira digo erê şêr pîr dibi qeşmerê rêvî. Keftar Motifa keftar di çîrokên bi berf û bager de zehf tê bikaranîn. Keftar sembola tirs û xofê ye. Di wextên berê de çîrokên keftar ji terefê mezinan ve ji zarokan re dihatin gotin. Piştre bi wan keftarên çîrok ew zarokên bêhawe dihatin tirsandin û tepisandin. Gotina heke tu wiha neke ez ê te bidim keftarê berderî. Zarokan re tirseke bêdiran bû. Keftar di çîrokan de piranî keça direvînin û bi wan re dizewicin. Her keftar di quntara çiyayan xwedî şikefteke asê ye. Ker Di gelek çîrokên Kurdan de ker heye. Ker remza ehmeqiyê ye. Mirovên bêaqil û balûle temsîl dike. Hişêwî li ser teşta zikê wî ye. Ker û rovî, ker û gur, ker û şêr di gelek varyantên çîrokan de tên bahev. Ker piranî ji aliyê roviyan ve tên xapandin. Hûtê hevserî Wekî maneya ferhengê hût ajalekî behrê ye. Tirk ji wî re dibêjin balîna. Lê pir balkêş e ku di gelek çîrokan de bi mezinahiya laşê xwe yê devasa li ser reşahiyê derdikeve pêşberî me. Mîna cenawerekî nîv mirov û nîv ajal tê tesavvur kirin. Heft serîbûna wî remzeke efsûnî dide atmosfera çîrokan. Lehengên çîroka hewl didin ku hûtên derdikevin pêşberî wan têk bibin. Piranîkekî ji teref hûta hatine dîlgirtin ji aliyê lehengên protagonîstên xelas kirin. Ev motifa kelecan û meraqa guhdar an jî xwendevanan derdixe asta herî bilind. Bi rastî jî ev hûtê hevserî di çîrokên gelêrî de pir zêde hene. Motivên civakî kirîbantî
Tê gotin krîbantî têkiliyeke dostî û mervantiyê ye ku di mabeyna du şexsan malbatan biriya sunetê tesîs dibe. Ji bilî vê di navbera ehlê misilman û xristyanan de têkiliyên bi vî rengî hene, di gelek çîrokan de ji bo avakirina atmosfera civaveke rastxetteqîn hatiye bikaranîn. Lê tedî tiştekî wenî jî heyî dibe wexta tu kirîbê hebe tu nikare meselan bêjin keç û lavên em ji bêjin ji wê ji nûmerên bê ji ên kirîba bi hev re bi zewcî tedî stranek ser Sînan û heyî kirîbolo bawerim ew jî derbarê wê de ye. Divê nikare bi gedê kirîbê xwe re bi zewce. Gavan çîrok bi hemû fesalan jiyana kesên ku dipaqila xwezayê de li ber me radixe. Qey jiyana xwezayê bê naxur gavan dibe. Di çîrokan de gavan sembola feqîrtiyê ye. Debara xwe û malbata xwe bi nanê dorê dike. Di pergala hiyerarşîk a civakê de bêqîmet e. Piranî di çîrokan de keçên wan ên bedew û çeleng hene. Carnan gundî carnan jî axa bela xwe di keçên gavana de didin. Pîrik Motîfa pîrikê pîrejin di çîrokên Kurdan de xwedîgiraniyeke taybet e. Pîrik sembola gazin û belengaziyê ye. Pîrik bi giranî tena serê xwe dijîn, carnan jî tevlî sêwiyê lawikê xwe dijîn. Tevlî temenê xwe yê dirêj dixwazin careke din jî bizewcin û ev daxwaza wan heta kokek diran di devê wan de hebe didome. Li hember motîfa ciwantî, kêf û zewqê wekî motîveke dijmotîv tezat matîf tê bikaranîn, eyarekê dide atmosfera çîrokê ya Efsûnî. Xesû û bûk Motîfa xesû û bûkê motîveke îlhama xwe ji rehên civakê digire. Ne tenê di civaka Kurdan de, di civaka gelek gelan de xesû û bûk wekî du hêzên dijî hev derdikevin pêşmerî me. Di çîrokên Kurdan de xesû giranî bi zilm zora xwe, bi hesûdî û çavsoriya xwe rolek neyînî dilîze. Bûk jî bi gazin û belengaziyên xwe di nav çîrokan de cih dikirin. Carnan jî eksê vê rewşê dibe. Çîroka xesû û mişk de bûk mişk dibirêje û dide xesûya xwe. Seydvanî Nêçir di dîroka mirovahiyê de xwedîqîmetek girîng e. Di serdema nêçirvanî û berhevkariyê de mirovan bi hezar salan debara xwe bi nêçirvaniyê kirine. Di serdema mîrektiya de gelek mîr bi zilamên xwe derdiketin nêçirê. Nêçiraka wa di nav Kurdan de meşhûr e. Di destana Siyabend û Xwecê û nêçira Xezalê motîfek balkêş e. Jinebî Em motîfa di çîrokan de zef hatiye bikaranîn. Jinebî meyla wan her wext li ser zewacê ye. Carnan melayê gund bela xwe diwan didin. Jinebî ji derdê dinya gewrik her tim bigazinin. Ji bo debara xwe û sêwiyên xwe bikin, hezar cefayê dikişînin. Di naverewka çîrokan de wek amûreka avakirina jiyana rastexîn hatine bikaranîn. Etar Di gelek çîrokan de etar li gundan tevlî ker an jî hesp û qantira xwe û amûrên firotinê derdikevin ser dika çîrokê. Etar motîveke postmodern e. Sembola jiyanî gundîtî û gundewariyê ye. Morîk, da û derzî, şeh û neynik, loqum û biskûît, nok û dendik her wekî din difiroşe xelkî. Bûyerên li cihekî diqewimin, digihînin hin deverên din. Çîrokan de wekî motîveke dewlemendiya otantîzma jiyana gundewariyê derdikeve pêşberî. Yani wexta li gund bû etar pir dihat. Mesela me diçû hêk dida wan dewsa hêk ya ji genim tişkî dinê dida me. Gurî keçel Rojekê pir baş tê bîra me wê çaxê ca min hinek hêk da û wan jî xişxişkek da.
Pişe nizanim çer bû min ji goz dixwazim terî ez jî hêk bidim xişxişkekê bikirim lê etar neda min niza çima neda û her dilên bi wê xişxişkê ma. Wenî ew xişxişka destê birayê min de bû min carê digot ka bi min jî de ez ê ji pê bilîzim min nedihêj digot na ev xişxişka min e. Îja ewek bîranînek bi vê rengî bi gotina etar hat bîra min gurî keçel. Gurî lehengekî qerfî ye, piranî sêwî ye û di ber destê ab û amûjna de ye. Zehf sîrek e. Gurî wekî rovî bide ku dolab e. Jiyana yektîp monoton hez nake. Li hember qaîdeyên civakê wekî hêzeke serhildêr tev digere. Bû yerên balkêş tên serê wî. Guhdar a xwendevan jî bi wî re li gelek deveran geştê dikin. Di taliya serencamên wî de guhdar an xwendevan jî bi wî re serwext dibin. Şîrik Şîrik xwedî kesayetiya qaş û zîrek e. Hemû kes wî bi jîrbûna wî nas dikin. Dema pirsgirêkek derdikeve jîrek wekî mirovekî şêwirmend derdikeve pêşberî me. Çareseriyên wî eletewş in. Lê ev çareserî ji xwediyên pirsgirêkan re gelek maqûl û maqbûl tên pejirandin. Bo nimûne, di çîrokekê de serê gayê mirovekî dikeve hundirê kûpekî û tê de asê dimîne. Jîrik pêşniyar dike ku ga ser jêge û serê wî ji kûp bê xelas kirin. Dîsa di çîrokekê de dema swarkirina bûkekê malbata zavê dikin nakin bûk serê xwe xwar nake û di derî re derewas nabe. Astoxî gazî jîrik dikin. Jîrik di rêjahiya derî û qama bûkê dipîve. Taliya talî dibêje ku hûn wî mîratê bi vir ji min re bînin ez ê lingê bûkê di kabokan re jê bike. Ev jî hunera jîrik e. Bilûr ev amûra muzîkê bi tena serê xwe motîveke kurdewar e. Kurdan hemî êş û keserên dilên xwe bi navgîniya muzîkê anîne ziman. Bilûr jî di nav amûrên muzîkê de amûra ku Kurdan herî zêde bêemel kiriye. Dengê wê yî kûr û bi şewat otantîzma Kurdan a dewlemend bi fesaleke folklorîk li ber me radixe. Di çîrokan de ya serleheng carinan li bilûrê dide yan jî sewta bilûra kalekî rind an jî şivanekî dil bi kul wî xemgîn dike ji xwe bilûr tivinga şivana ya herî bihêze. Em bilûra egîdê çimo mesela gelekî mirov mest dike. Rihê wî şad be. Elbet berê egîdê çimo jî gelek kese bû. Axa sembola desthilatdariyê ye. Mal û milkê wî erd û zeviyê wî rez û pezên wî pir in. Sedan, cenan, kar û barên wî dikin. Di civakê de ji ber van xusûsiyetan rêzdar hatine qebûlkirin. Lê ev rêzdarî ne ji dil e. Rêzdariyeke bidarê zorê ye. Di gelek çîrokan de wekî remza neheqiyê, zimdariyê, bêbextî û çehsoriyê derdikevin pêşberî me. Her çi qas kêm be ji carinan jî wekî mirovên dilbirehm, qenc, camêr, wêrek derdikevin holê. Heta carinan serlehengên çîrokê keç û xort hevdû direvînin û xwe davêjin bextê axayekî bi vê rengî. Lê piranî axa kesayetek neyînî ye. Motîvên fantastîk. Dêw bi mezanahiyeke ecêb wekî lehengekî remza tirs û xofê tê bikaranîn. Li deşt û zozanan li ser xaçereya wekî hêzeke bi xov derdikeve pêşberî me. Ûç di çîrokan de ew qasî mezin tê terifkirin ku dema ûç dimire laşê wî dirize.
Karwan tevlî barê deveyên xwe di hundirê lûleyên hestiyê lingê wî de derbas dibin. Xoce û Xizir. Ev motîva motîveke dînî ye. Di gelek çîrokan de Xocê Xizir ji nişka ve derdikeve holê. û bawayekî kerametî alîkariyê ji serlehengê çîrokê re dike. Xocê Xizir remza safîtî, paqijî, bextê spî û helaliyê ye. Çîrokbêj bi saya Xocê Xizir müdaxaleya bûyeran dike. Cilûbergên Xocê Xizir spî bozin. Rîha wî zehftirêj û berfîn e. Di weçê wî de nûra Xweda eyan dibe. Mesela berê dayîkê me ji wexta diçûn derekê digot destê Xocê Xizir li ser we be. Şeytan. Şeytan bi xapandina adem û hewa meşhûr e. Wekî sedema avêtina mirovan ji cinnetê tê dîtin. Ehlê İslamê gelek şaşî û gunehên mirovan bi şeytanê lanetî ve girê didin. Di çîrokê de şeytan singê golikê radike û dibe sedema silsileya gelek bûyerên encam xirab. Pişra jî wekî wî tiştek nekiribe dibêje min tenê singê golikê rakir heyran. Cana dibe eger şeytan tune bavê ew qas însanê gunehê xwe tê xista hûstêkê. Derdê bêderman. Ev motîva gelek caran dibe sebeb an jî wesîle ji bo destpêkirina ger û geştek pirşaxê. Derdên giran di seranserê dîroka mirovahiyê de mirov zehf bêçare hiştine. Di çîrokan de bi giraniyê şah an jî qral bi derdên bêderman dikevin, tu hekîm nikarin çareya derdê wan bibînin. Çîroka şahmaran yek ji wan çîrokan e ku qral bi derdekî bêderman dikeve û mineccim dibêjin ku divê qral ava goştê şahmaran vexwe. Şikeft. Ev motîva numûneyê wê di gelek çîrokên netawan de derdikevin pêşberî me. Di çîroka Süleyman pêxember de di mîtosa dîniya Musa pêxember de û heta bi şikefta hîra ya wehî ji Hezretî Muhammed re hat bi awayekî efsûnî derdikeve holê. Di çîroka şahmaranê de motîva bîrê ve hatiye bênderkirin. Di çîrokên fabilî wekî çîrokên gur, rovî, keftar, şêr, hirç bi saya motîfa şikeftê atmosfereke otantîk û pastoral tê afirandin. 1. Bi kurahî, tarî û ava xwe carinan. Bi bêavbûna xwe wekî remzek nediyarîtiyê tê bikaranîn. Carinan lehengekî çîrokê bi şaşî dikeve binê bîrê. An jî hevalên wî xayîntiyê pê re dikin û wî davêjin bîrê. Serleheng hew dibînin çûne bin heft tebeqê yê erdê. Carinan rovî ferşikê binê bîrê wekî seriyê penêr nîşanî kur dide û wî di binê bîrê de dihêle. Ji bîra Yusuf pêxember û heta bîra cama çîroka şahmaran motîvê bîrê motîveke efsûnî ye. Di çîrokên Kurdan de ji bilî van motîvan gelek motîvên din jî hene. Her motîvek di binhişiya Kurdan de xwedî taybetmendiyekê ye. Gevneşopiya hezar salan xewn û xeyalên mirovên belengaz di asoyên berfireh ên çîrokan de bi şêwazên rengîn li ber me tên raxistin. Motîv şifreyên qod rastiya jiyana netawan di paqila xwe de dihewînin û divê ev şifre ji aliyê kesên di cureyên zanistên cur bi cur de kemilîne yek bi yek li gor rêbazên ilmê şîroveyê hermenûtîk bên şîrovekirin.
Belê guhdarên hêjam hatin dawiya bernameya xwe di vê bernameyê de jî min balkişan ser hinek motîvên di nav çîrokên Kurdan de her wiha balkişan ser çend pêşgotinan gotinên pêşiyan. Hêvî dikim û ji vê bernameyê jî kêfek girtibe heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.